ئەمێ بەری خۆ بدنە ڕۆژهەوای کوردستانê li Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê sibiha cejna Qurbanê welatiyên seredana goristanên xwe kirin li gundê xirabê şer ya Efrînê bi taybetî. Welatiyan seredana goristanê kir û miriyên xwe bi bîr anîn. Dîmenên ku hûnê niha li ser şaşê bibînin, dîmenên sibiha cejnê ne ji gundê xirabê şera û taybet ji bonî tora medyayî ya Rûdawê hatin eşandin, ev dîmen ji we hatin eşandin. Okê ku me behsê kir li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne, Kurdin li wê deverê cejna xwe bi vî awayî pîroz dikin, destpêkê berbanga sibiha berê xwe didine goristanan, miriyên xwe bi bîr tînin û pişt re jî şekirê xwe belav dikin û pişt re jî vedgerin malên xwe bi vî awayî jî merasîmên cejna Qurbanê pîroz dikin. Ev jî li Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê bû, ne tenê li Efrîna Rojavayê Kurdistanê, li genek navçeyên Rojavayê Kurdistanê merasîm bi vî awayî têne meşandin. Em ê hema rasterast ji were dîmenên ew ê me pişan bidin, di demên